Pirtukakurdî.com yekemîn malpera firotuna pirtûkên Kurdî. Pirtukakurdî.com wek navenda pirtûkên Kurd û Kurdistanî hemû pirtûkan tîne mala we. Hûn jî dikarin bi rehetî bigihêjin hemû pirtûkên Kurdî. Biriya malpera Pirtûka Kurdî ku navenda wê li Amedê ye, li Kurdistan, Tirkiye û gelek welatên cîhanê qewitiya pirtûkan bikin. Li nava welat eger hûn bi bihayê 5 têlê û berbijûr ve pirtûkan bikirin, wê kargo belaş be. Her wiha ji bilî Tirkî û îngilîzî di malpera me de her du ziraveyên Kurdî, Kurmancî û Zazakî jî hene. Hûn dikarin ji Kurdistan, Tirkiye, Awropa û heta Amerîkayê qewitiyên xwe bikin. Serdana malpera me bikin û di nava çend rojan de pirtûkên ku hûn dixwazin wê li berdestê we be.